Mutenefis bikare her tişt tenfîz bike. Ji bo wilo jî di teqîma me de, teqdîra me de, di dîtina me de wek vî kongrê me ke me didît, ezma Sûrî ji netîceya vî wed'î em gihaştin vê qonaxa xerabî xeterê a ke em ser sekinin û misteqbelekî jî ne li ber çavê ke çawa çêdibe. Ji aliyê dê di teqdîratê me de em dibînin, em dêjin sulta mesûliyeta wê ev e, lê îro mesûliyat mezin ket stê muarada Sûrî tê. Ev muarada ki anha şari' li alîkî muzaharatê xwe dike, tedhiyatê xwe diqedimîne, şuhedayê xwe diqedimîne, girtiyê wê, kehrebe tê tune, av tê tune, xwarin tune, gaz bûyî nizam çiqas na ezmat mezin mezin di wan menatiqa de yê wek Humus îro heyat li cem wan bûye cê ronkayî tê karçûkînê. Lê tev wêna jî evayan nikare vî wed'î hesin bike. Rast e. Guhertin bi cî kir hêdî hêdî bes ema ev guhertin bigihê.